بۆی کە زانیاری بزانین سەبارەت بە هەڵدانەوەی گۆڕێکی بە کۆمەڵ لە تەرافەر لەیس حوسێن کە پەیامنێری کوردسات نیوزەوە یەکێکە لە پەیامنێرە نوێیەکانی ئێمە لە تەرافەر لەمەودوا لەگەڵمانە بێت و زانیاریمان پێدات لە ڕێگەی ئەوە زانیارەکان سەبارەت بە هەڵدانەوەی ئەو گۆڕە بە کۆمەڵە دەزانین. لەیس سڵاوت لێبێ، سوپاس بۆ ئەوەی کە زانیاریمان پێدەی، بەخێر بێی بۆ خێزانی کوردسات. بە هیواین بتوانین هەمومان بەیەکەوە کارێکی باش بکەین و خزمەتی بینەرەکانمان بکەین. فەرموو دێمە لای تۆ با بزانین ئەو گۆڕە کەی دەستکراوە بە هەڵدانەوەی کەیش دۆزراوەتەوە. بەێ زۆر سپاس هەلبەت ئەژ کێف خوەشم کو جارێ کێف جەنابێ تەرە لە کوردسات نیوز دەردکەڤم. ئەز نوها لە سنوورێ قەزا تەلەفەرم دیارە لە گوندەکی ڤێ قەزایێ بەریا 11 سالان جێ نوها کو li demê hêrîşka têrorîstên Daîş bo ser Şingal û navçeyên bi ser parêzgeha Neynewa ve jimareke zor a kesên êzdî bûne qurbaniyên vê rêxirawa têrorîstî. Her îro ku gorek li vê derê hatiye dîtin ji ba kesên şahid ve ku dihête gotin rufatê jineke êzdî tê de ye. Me divê em zanyariyên zêdetir li ser vê proseyê werbigirin dîsan bizanin ku temenê wê çend e û heta kengê kar li ser wê berdewam bê. Bi min re birêz Cemal Hecî berpirsê beşê dokûmentarî li destpêşxeriya Nadiya Mirad li vê derê ye. Kak Cemal eke tu kerem ke vê derê ji me re bêjî gelo di nuha de hûn kar li ser çi dikin, dîsa jî heta kengê wê kar berdewam bê. Belê belê. Wek Mubadera Nadiya Mirad ji berî de ewlewiya me hera mestirê em dawmê hewayê de vehaya bikin bi her şiklekî eke em karibin ji aliyê siyackirina meqabirê cemaî ve behs Qad Teherî di emrê Naciye de her şeklekî ev xisûsî bi neşatê me îro neşatê me bi tensîqeka mubaşir bi cihazê muxaberatê wetanî re bû tehdîd midîriyet muxaberat Neynewa re li ser rufatê şehîdeka me Êzidî ji gundê Herdan bû bi navê Xezal Alî Xelef Şewlî Amîr kirabû ew xwe li Ji xelkê gundê Herdan bû wek gotî de li 2014 bi malbata xwe re hate girtin û li êvara 22 ser 23 heyva 12 2014 mihawle kirin ji gundê Qezilqeyo bigihina a gund çayê Şingalê hetanekî ji destê DAIŞ xilas bibin. Lê mixabinî ve wê nikarî bite. Jineka bi emra mezin bû û dinya cemidî bû baran bû. Emrê Xwedê kir li vê derê. Pa piştî me serî salekê jî em lê şixulîn hetanekî me muwafeqatê qanûnî anî em karibin fethel qebir jê re çêbikin. Li ser vî esasî em mustemir bûn jî mustemir li ser emeliya a lêgeriyana wê bes bi rastî em dibînin heka yanî Ew ê heke bi destê xwe definandîn kewin minteqe pirêze bû. Nizanin bizabit kî dere. Pa min mustemir in. Bi kes û karê wan re, malbat wan re. Min mustemir bin heta nekî em. Kak Cemal heta nuha nêzîka çar ta pênc saeta hûn karê lê geriyanê berdewam e. Hûn bawer dikin heta kengê rufatê wê bêne dîtin. Dîsa jî eger hat û nehate dîtin û prose wê çawa pê veçe? Prosesa ew xwe Heke ne pênc sal bin, heke pênc roj bin û heke pênc heyv bin û heke pênc sal jî min bi rastî me li ber nîne û em bisekin. Heta nekê em digehnê tê kew me muwafeqatê qanûn heyne û serey salekê em lê dişixulin lê geriyanê bû. Mesela li kê derê de ye ew ê heke bi destê xwe gor kirîn beyne mewcûd in ew jî xelkê gundê Şerayê bi xwe ne. Ew bi xwe jî nizanin bi zebit kî dere bes minteqe hatiye hedidandin û aliyatê me mustemir in. Serê vê sibehê de û quwatê de em jî mustemir in mewcûd in me re. Em ê mustemir in heta nekî fî sebîl em karibin bigihine ruxetê me. Dest xweş Kak Cemal. Cemal Hecî berpirsê dokûmentarî li destpêşxeriya Nadiya Mirad bi me re bû weke mêvanê min jî daye diyarkirin ku beriya 11 salan di heyva 12 ya sala 2014 ev jina Êzdî li hewlên ku xwe ji destê DAIŞ xelas bike berev Çiyayê Şingalê Li vê derê canê xwe ji dest dabû. Di nuha de jî kar li ser berdewam e. Herçende ji sibeha îro de kar li ser dihête kirin lê heta nuha nehatiye dîtin rufatê wê. Diyar e ku ji encamê hêrişa DAIŞ bo ser Şingal heta nuha 93 gorên bi kom zêdetir ji deh ta panzdeh gorên tak bi tak jî hatîne dîtin û karê tîmên heldana gorên bi kom li Şingalê berdewam e. زۆر سوپاس بۆ لێز حسێن پەیامنێرێ مەلا تەڵعفەر سوپاس بۆ زانیاریەکانت.